پشتی بنپێکردنا ئاگربەستە ڕاوەستاندنا شەڕ لە ئیدلیبێ ژالیە ڕژێمە ئەسەدڤە جارەکەدن بالەفرین شەڕیەن ڕژێم و رووسیە دەست بە عێریشین خۆ لەسەر باکوورێ سووریە کردن. ژێدەرên xwecihî ji nava gundewara Idlibê ragihandin ku îro carekedin çekdarên rejêma Esed û Rûsya dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser deverên li Bakurê Sûriyê kirin û bi 44 operasyonên esmanî û 103 bermîlên teqîner bi bajarê Xanşêxûn li başûrê gundewarê Idlibê armanc kirin. Bê ku tu ziyanên canî bikevin li gorî rêxistina berevaniya sivîl a Sûrî ragihandî. Li gundewarê Hemay jî çalakvanan diyar kirin ku îro balafirên şeriyên Rûsya û rejêma Esed her yek ji bajarê Keferzêta û Allatamina û gundê Ezzeka û Letmîn û El-Arba'în bombebaran kirin. Di encamê de ziyanên canî û madî rûdan. Her li gorî çalakvanan ragihandina ku bajarokê Morik jî li gundewarê Hemayê rastî êrişên tund ji aliyê rejêma Esed û Rûsya vehat. Di encamê de 4 sivîlan canê xwe ji dest dan û bi dehan kesê din birîndar bûn ku ji aliyê tîma berevaniya sivîl ve ji bo nexweşxaneyan hatin veguhestin. Heman çalakvanan dane xuya kirin ku rejêmê bi topxaneya Giran Çiyayê Ez-Zawiya û gundê El-Hemîdiye û Edduqmaq li rojavayê gundewarê Hemayê armanc kir. Di encamê de hejmara kes bûne qurbanî. Her li gorî heman jêderan da nezanîn ku balafirên şerkeriyên Rûsyê ji aliyê xwe ve bajarokê Kefersejna û Tih û Madaya û hin bajarên din li gundewarê Idlibê armanc kir û got ziyan bi tenê madî bûn.